Giring e gelekî wek baweriya. Bi helkefta bîranîna 59emîn sal di ser derbasbûna damezrandina yekemîn partî Kurdî li Sûriya, Partî Demokratî Kurdî Pêşvero li Sûriya festîvalek li dar xist û tê de ev bîranîna pîrozbahî kir. Her wiha nirxandina xwe li ser rewşa ku Rojava û tevahî Sûriya tê re derbas dibe, diyar kirin. Yanî seleh bi tenê nikane hiqûqê me bistîne û belkî siyaset ew ya siyaseta dirust û bixwazî hevalan ji xwe re çêbikî û mafê xwe û ê mukewînatê xeyrî xwe jî ti carî winda nekî ew ya ahana sehe û ew ya wê Sûriya ke nî nû demokratî û em dibên wê Sûriya ke federal wê hiqûqê me tê de bi cî bibin. Di festîvalê de nûnerên gelek partiyên Kurdî û saziyên civaka sivîl û kesayetên serbixwe beşdar bûn. Her wiha nêrînên kesayetên serbixwe û endamên partiyan li ser rewşa ku partiyên Kurd tê re derbas dibin wiha ye. Tevgera me Kurdî mixabin ne li hev e yanî eva jî cihê rexne ye jî. Em hêvîdar in ku em îdina vê merheleyê dest xwe de bernedin, em xwedî li va derfetan derkevin ku em karibin nûnertiya gelê xwe bi rengekî dirust bikin, em hêjayî vê xwîna ku têne rijandin bibin. Astengî ji me neqediyan heta riya heta riya ku va Sewriyê Sûriyê rabû. Ti caran em nebêlibûn ku em hevalê Kurdan in, ew reya me Kurdan heye. Li Rojavayê Kurdistanê jina Kurd cihê xwe di her warî de digire û di her beşên jiyanê de kar û xebata xwe dike, çi di warê leşkerî û çi di warê siyasî de. Mehane em civîna xwe çê dikin û saziyê me hene. Em kar dikin, em dixwazin jinan pêş bixin di her alî de û di warê siyasî de. Ji ber ku siyaset ne tenê bi em bêjin zilam an mêran de girêdaye. Ger ez em wek jin xwe pêş bixin û em zanibin tenê kar jin ne tenê karê xwe mal e. Di her warî de, di alî xwendinê de, di warî siyasetê, di warî her awarî de. Ev festîval li Hola Newroz hat lidarxistin û hêzên asayîşa Kobanê bi parastina wê rabûn. Hêjayî gotinê ye ku yekemîn partî Kurdî li Sûriye hat damezrandin di 14 heyva Hezêranê di sala 1957an bi navê Partî Demokratî Kurdî li Sûriye. Lê ev partiya di dirêjiya salên borî de rastî parçebûnên mezin hat ta ku hejmara partiyên Kurd li Sûriye bû zêdetirî si partî û şepêl. Baran Misko, NRT, Kobanê.